Hemed Dembaş ji bo te şevhêrk wê armanca şevhêrkê ji bo çi ye wê kî tê de hazir bibe li gorî li pişte xuya dike êdî amadekarî têne kirin. Ez bawerim te di mêvan jî hazir kirine ji bo tevlîbûnê kerem bik agahiyên zêdetir em ji te bistînin. Bela rast dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan wek ku te jî behs kir. Îro şevbuhêrkekî gelekî xweş wê li Kobanê li Navenda Çand û Hunera Baqî Xido were lidarxistin. Çima em vê yekê dibêjin? Ji ber ku şevbuhêrka îro ji çanda du herêman pêk tê ku divê şevbuhêrka wê çanda Kobanê jî hebe her wiha wê çanda gelê Efrînê jî divê şevbihêrkê de hebe ku ev şevbihêrk ji alî dengbêjên bajarê Kobanê û dengbêjên bajarê Efrînê wê were lidarxistin. Her wiha kesên ku werin vê şevbihêrkê de hazir bin ku gelê Efrînê ku li bajarê Kobanê dimîne her wiha gelê Kobanê jî wê bi hev re Vê şevbuhêrkê li dar bixin û şevekî dengbêjî, şevekî hunerî bi hev re li vê derê li navenda Baqî Xido ya çandhunerê wê derbas bikin. Wek ku pişt me jî niha tê xuyakirin ku niha amadekarî tên kirin ku ev şevbuhêrk wê di saet heftê êvarê de wê dest bi dest pê kirine. Niha ji bo bêhtir em derbarê armanca vê şevbuhêrkê wê kî tê de hazir be, wê bernameyekî bi çi rengî Were lidarxistin li kêlek me hunermend Ferhad Elûş gel me amade ye ku em ê vayekan ji wî nas bikin ku ew jî yek ji komîteya amadekarê vê şevbuhêrkê ye. Mamoste Ferhad em xêratina we dikin. Yanî îro şevbuhêrkekê li vê derê dar dixin ku şevbuhêrkekî wek ku dibêjin Kobanê Efrînî ye. Wê dengbêjên Kobanê jî hebin, dengbêjên Efrînê jî hebin. Her wiha gelê Kobanê û Efrîn ji wê vê derê amade bibin. Yanî armanc li darxistinekî şevbihêrkekî bi vî rengî çi ye? We çima xwest şevbihêrkekî bi vî rengî hûn dar bixin? Em jî temaşeya we û temaşevanan dikin, ê ku li me temaşe dikin. Bi rastî ev demeke piştî ku koçberiya li Şehbayê koçberiya sêyem çêbûye, tevî de geriya Efrînê, piştre hat Şehbayê, Şehbayê jî em hatin Kobanê. Ê me dît yanî gelekî dandin û standinê gelê me yê Kobanê û Efrînê di nav hev de zêdetir bûye. Yanî hezkirinek çêbûye wek çandekî cîrantiyê, wek hevaltiyê bêhtir xweştir bûye. Ê me jî wek navendê Baqî Xido em fikirîn me got em ji gelê xwe re, gelê Efrînê re, ji gelê Kobanê re em tiştekî wisa çêbikin yanî wek şevbêrkekî hevbeş çêbikin. Ji ber ku. Gelê me wek zêdetir nêzî hev e û armanca me jî ji vê şevbirkê çi ye? Yek jê dilxweşiya gelê me ya Efrînê ye. Ji xwe Efrînî, Efrîn ti car nehatiye jibîrkirin, her tim di dilê me de ye û her tim jî em dixwazin resentiya xwe, çanda xwe bidin pêş. Ji ber ku esasê me wek bingehê hebûna me çanda me ye. Gelê me yê Efrînê jî gelek zor û zehmetî dîtin di koçberiyê de. Gelek hezkirinê wan jî ji Efrînê re heye. Dema stranekî Efrînî guhdar dikin bi rastî yanî pir pê dêşin û ji alîkî de jî pir pê kêfxweş dibin. Li ser vê esasê jî me got em vê şevbêrkekî hevbeş bi hevdu re li dar bixînin bila gelê me yê Kobanê jî û gelê me yê Efrînê jî beşdar bibin. Di wê beşdarbûnê de jî naskirinek zêdetir were çêkirin di nava çanda me de. Ji xwe dengbêjê me yê Efrînî mamoste dengbêj Mihemed Welîd gelek stranên dengbêjî dibêje û hezkirina gel jî jê re heye û hevalê me yê Kobanê jî mamoste dengbêj Kamil Kobanê jê dengbêjî û hin stranên me jî wê gelêrî wek ê ritmî jî ê werin gotin hew jî hevalên me din jî di vê bernameyê de hazir dibin. Ê li bi xwe yên em dixwazin em tiştekî xweş ji milet re pêşkêş bikin û milet jî weke çawa em bêjin zêdetir girêdayî hev bibê û bi rastî jî rabîteya me ya Efrînê jî li vê derkê bi me re ketî kar û xebatê gel top dike û em dibihîsin yanî ji niha de Mêvanê ku werin pir kêfxweş in. Ji xwe berî 20 rojan jî me em vê vê hazirtiyê vê şevbirkeyê me kiriye. Hir û jî zêdetir kar û xebat û lebat ketiye nav hevdu de. Em ji gelê Kobanê dibîsin pir kêfxweş dibin. Em ji gelê me yê Efrînê dibîsin kêfxweştir dibin. Yanî dema em dibînin gelê me yê Kobanê û gelê Efrînê pê kêfxweş dibin demek tiştekî pir xweş tê çêkirin. Tiştekî pirî pîroz e. Em jî weke hunermend, weke dengbêj heya ji me bê ji xwe em her tim herêma bi stranan bi hevdu ve girê didin. Îro jî şahiya me em carek din dubare bikin li navenda Baqî Xido îro pêncşeme saet 7:30 şûn ve em dest pê dikin. Ka em binêrin Heger heft nîva hemî gelê me kom bibe em dest pê bikin yan jî piştî heft û nîva hêdî hêdî em dest bi bernameya xwe dikin. Em carek din kesê ku li me temaşe dikin yên Kobanê, miletê me yê Efrînê li Kobanê û miletê me yê Kobanê em hemûya vedixwînin, em bi hêvî ne. Yanî coşekî ê ku em dixwazin coşekî ji wê mestir milet derbas bibe em ê pê kêfxweş bibin û serkeftinê ji bo Hemî gelê me yê Efrînê, gelê Kobanê, gelê Rojava û hemî gelê Kurdistanê em dixwazin em bi hêvî ne bajarên din jî yanî ji xwe re wek tiştî mînak bigirin em bi hevdu re her tim şevbêrkên hevbeş çê bikin. Spas. Gelek spas dikim mamoste Ferhad ku te derbarê armanca vê şevbêrkê her wek kesê tê de hazir bi te me û temaşevanan parve kir. Gelek spas ji bo. Sax bê spas xweş. Belê Aras ez niha dixwazim nêrînekî din jî wara parve bikim ku niha li kêlek min yek ji dengbêjên bajarê Kobanê yê ku demekî dirêj e dengbêjiyê dike her wiha ku di Kobanê de tê naskirin û navdar e ku niha li kêlek min xalê Kamil hazir e. Ez dixwazim vê ji te bipirsim yanî taybet îro ku şevbihêrka îro wekû ku çanda Kobanê û çanda Efrînê bi hev re ye. Tu jî dengbêjekî kevn î û temenê te jî mezin e. Yanî girêdanekî navberî çanda Kobanê û Efrînê bi çi rengî heye? Bi taybet gelek caran em dîbinin ku dengbêjiya Efrînê li Kobanê tê gotin, dengbêjiyên Kobanê li Efrînê tê gotin. Ez dixwazim tu behsa vê girêdanê bikî, vê nêzikbûna çanda her du herêman bi hev re ye. Spas dikim xêrhatina we dikim. Na em wek çand li ser erkê me ye ku em Çi Efrîn bê, çi Cizîr bê, çi Rojavayan gişkî em hunerê bi hev digînin. Hunera kurdî jî rast berê de jî ji hev neqetiyayî ye û taybet jî ile dengbêjî û a Efrînê miletê me yê Efrînê jî ji kevin de dengbêjiya Efrînê û Kobanê ji hev neqetiya. Yanî dengbêjê me kevin em bêjin Elî Tic û Baqî Xido bi hevdi re digotin. Hatine cem hevdi ez bi xwe hazir bûm dengbêjî bi hevdi re digotin. Her di bûne şûne ser dilovaniya xwe rehma Xwedê li wana bê. Em bêjin Kobanî û Efrîn la taybet Kobanî Efrînê. Efrînê him stranê Kobanî gotine him Kobanî stranê Efrînê gotine. Mesela em çîrokekê jê dibêjin Eyşa Îbê. Eyşa Îbê bûyer li Kobanê bû, bes dengbêjên Efrînê gotin. Ti caran dengbêjiya Efrînê û Kobanê ji hev du qut nebû. Û armanca me jî ji vê şevbêrkê em em. Wê rihê nû bikin. Te behsa Baqî Xido û Elî Tico kirê, carek din wê ew ê nû bikin. Ew riha tim di nêv me de bimînê. Di nêva nifşê me hanî ku nû derketî. Em bi hêvî ne ku ew hunera Û taybet jî taybet jî herkî darê em dinêrin dengbêjî kêm dibe. Yanî berve helandine darê ye. Em jî dixwazin ku em vê dengbêjî nûjen bikin li ser erkê me em wek çand û huner. Xalê Kamil em gelek spasiya te dikin ku te ev ji bo me û temaşevanan parve kir. Gelek spas û serkeftinê di xebata te de dixwazin. Spas dikim we. Serkeftin be ji we. Belê Aras, şevbihêrka îro ku wê li Navenda Çand û Hunera Baqî Xido were darxistin wek ku pişt me jî tê xuyakirin niha li vê derê li ku di kêlek Çand û Hunera Baqî Xido mala dengbêjiyê heye, cihê kevneşopî heye. Li vê derê niha wek ku dîmena de jî dibînin amadekarî tên kirin ku wê li vê derê di saet heftê êvarê de ku wê ev şevbihêrka hene ku çanda Kobanê û Efrînê wek şevbihêrkekî hevbeş bi hazirbûna gelê Kobanê û Efrînê li vê derê Wê di saet heftan de were lidarxistin. Belê nûçekanê me Mihemed Mistefa gelekî spas got te ev mijara xweş bi me re parve kir. Bawayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.